Ne tenê li Diyarbekirê yan li Stenbolê, li zorbey bajêrên cîhanê di îro de yekî Ayarê kedkar, kirêkar diçin ser cadeyan, dikevin qadeyan, kolanan, daxwaza mafên xwe dikin, dibêjin ku ev pereyê em rojane werdigirîn ne li gorî wê mandîbûna we ye ew em rojane dikin, divê pereyê me bihê zêdekirin, heqdestê me bihê zêdekirin, gile û gazindên wan hene. Li zorbeya welatên cîhanê weke me dît beriya niha jî me pakêj hebûn ku li zorbey welatên cîhanê kedkar li cihê ku îro li mal bironin, cejna xwe bikin, bêhna xwe vedin, ew hatîne daketîne ser cadeyan, daxwaza mafê xwe dikin. Dibêjin ew mafên ku ji bo kedkaran hatîne dabînkirin ne li gorî pêwîstiya jiyana me ye. Derbarê rewşa kedkaran, kirêkaran li Tirkiyeyê, li Bakurê Kurdistanê min mêvanek heye, berdevkê demkî yê Konfederasyona Sendîkayên Kedkarên Civakî, kesekê, Birêz Sîrac Çelîk ji bajêrê Diyarbekirê wê li gel me bîtin. Birêz Sîrac êvar baş, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Destpêkê bizanbîn rewşa kedkaran li Bakurê Kurdistanê li Diyarbekirê çawa ye? Êvar baş. Serî de ez sipasiya xwe bikim ji bona va derfeta ku we da me, hûn ê ji me re bibin dengê me û bigihînin cîhanê. Ez ji bona vî serî de ji we re sipasî dikim. Yanî tenê di Amedê de na, di temamê erdnîgariyê Tirkiyê de rewşa kadkeran rewşekî ne baş e di alî aboriyê de. Yanî kedkar nikarin debara xwe bikin, kar û xebatê ku dikin zêde em bibêjin ew ka yanî nayê qebûlkirin. Yanî ew di alî aboriyê de perê ku distînin têrî wan nakin. Tenê kedkar na, yanî temamê gel wisa di astengîkî wisa de ye. Di vê pêvajoyê de em jî îro wek ku hûn jî we serî de anî ziman, îro roja kedkara bû 1856 vir de di temamê cîhanê de va roja pîroz tê pîrozkirin. Îro li zorbey bajarên Tirkiyeyê kedkaran nerazîbûn nîşan dan. Çalakî, mêtîng li dar xistin. Daxwazên wan yên sereke çi bûn? Çi ji desthilatê dixwazin kedkarên Tirkiyeyê? Yanî daxwazên me ê kedkara ê vê erdnîgariyê de dijîn daxwazên me serî de aşîtîkî mayînde û bi rûmet. Heta ew çê nebe em zanin ku daxwazên me jî nayên bi cî. Em viya zanin yanî. Yanî daxwazên me yê serekî ev e. Em aşîtî dixwazin. Em biratî dixwazin. Em şer û pevçûn naxwazin. Em demokrasiyê dixwazin. Yanî di serî de ev in xwestekê me. Zor baş e. Ew daxwazên weng dibêjin aştiyê dixwazin, îtir heq destê wan, pereyê wan baş bîtin, mafê wan were parastin. 14 Gulanê li pêş Tirkiya ye. Dibêjin hilbijartinekê gelekî çarenivîsaz e. Yanî kedkar dixwazin di 14 Gulanê de çawa wê desthilatî yek alî bikin, çawa mafên xwe di hilbijartinan de bi dest bixin. Ana kedkar viya dixwazin yanî ê ku di hilbijartinê de namzet in, ê ku bibin bersiv va xwestekê kedkaran re em viya dixwazin. Em nav nakin, em dibêjin va pirsgirêkê ku hene di nav gel de, di nav kedkaran de kî ew ê van pirsgirêka çareser bike û ê ku namzet in ew jî dikevin qada belê rast e dibêjin em ê van pirsgirêka çareser bikin lê belê em ne bawer in ew ew qasa jî bi gor gotina yanî ne durust in bi me re. Baş e, li hemû cîhanê. Em ê jî di 14 Gulanê de di alî qada kedkara de çi bikeve ser me em ê bikin. Baş e, li hemû cîhanê yanî kedkar di yekê Ayarê de, di roja kedkaran de nerazîbûnê nîşan didin, mêtînga li dar dixin, daxwaza mafên zêdetir dikin ji bo kedkaran. Li Tirkiyeyê çi tiştek, çi poîntek, xalek bûye berbest li hember mafên kedkaran? Yanî em çawa kî bibêjin ez yanî îro jî di qada da jî derketiye holê yanî kedkar nerazîbûniya xwe di vê erdnîgariyê de tînin ziman û dibêjin jî ê ku berpirsiyar in ew jî yanî tên bi siyasetê li ser me de em ê viya bikin, em ê viya bikin dibêjin lê belê kedkar zanin kî nakin yanî nerastîkî heye, bawerî tune. Em jî li ser viya çi ewk bike em jî em ê wê Baş e. Daketina daketina lîreyê Tirkî bi gor xwesteka wan em ê dengê xwe ne Berê Sîrac, daketina lîreyê Tirkî bi bihabûna dolarê, bihabûna kelûpelan, pîdawîstiyên rojane bandorî li ser jiyana kedkaran dirust kiriye, li hember heqdestê wan, pereyê wan yê rojane zortir bûye ji bo yekê ku lîre bijin erzan bûye, bê biha bûye, dolar bi biha bûye. Pirsgirêk ne ser lîra û dolar û ew ke. Yanî ana em bibêjin di bi alî fermî de TÜİK ê dewletê ye, girêdayî dewletê ye. Ew bi xwe dibêje kî di Tirkiyê de biniya 12 000 e tu pere bistînî tu di merhela birçîbûnê de yî. A feqîriyê de na, a feqîriyê dora 30 000 ye. Ê ka îro tu dinêrî kedkarê ku pere lîre yanî distîne ew jî dora em bibêjin 15-16 000 e. Yanî bikeve ser ew ka birçîbûnê jî ew jî gere ser 30 000î pere bistîne kî ew jî tune nadin yanî. Tenê kedkar na cotkar jî wisanin, esnaf jî wisanin. Yanî esnaf tiştekî bifiroşe nikare bifiroşe çunkî ew lîra tune yanî we anî ziman ya hûn dibêjin pere tune. Pere hebûn gere pere hebe kî tu bikaribî hinek tişta bistînî. Lê ew pere gava tune be tu nikarî yanî tenê nanekî binê nanekî çûye 8000 a. Heşt banqnota. Heşt banqnot jî tu bi nanekî Baş e, berê Sîrac. Yanî malbatekî bi nanekî nikare têr bibe. Berê Sîrac. Çar pênc nan dike. Nanê ziwa kerem ke. Her tişt dibêjin bi biha bûye li Tirkiyeyê. Piştî ku bihayê bihayê lîrey daketiye, lîreyê Tirkî, êtir bihayê dolarî bilind bûye. Lê pirs ev ye, hinek weke sendîkaya kedkaran, çaverê ne yan bi hêvî ne ku di vê hilbijartina dahatiya 14 Gulanê de yanî rewş bi temametî li Tirkiya guhertin bi ser da were. Ji aliyê aborî ve bîtin, ji aliyê parastina mafê kedkaran bîtin, ji aliyê mafê mirov bîtin. Yanî hewce ye ku guhartinek nû çêbibe. Bi va guhartina nabe, nameşe yanî. Ev ya yanî eşkere ye, ber çava ye. Hewce ye yanî guhartin hewce ye. Îro kedkar wisa lê dinêrin, biha guhartinek gere çêbibe. Zor baş e. Birêz Sîrac Çelîk, berdevkê demkiyê Sendîkaya Kedkarên Civakî, kesekî ku li Diyarbekirê, Bakurê Kurdistanê li gel me bûyî, gelekî spas.